Heciyê Cindî, Hêwarî, Para yekê, Du tîretî. Şewêşê kal idî germ bibû. Mirov digot ketiye nav meydana şer. Çav lê tije bibûn, dest lê dilerizîn. Kela wî rabibû. Çend gundiyên din jî wekî hatibûn hundir, kereke rûniştibûn. Gudariya wî dikirin, çika wê li kî derê bisekine. Lê xeberdana wî xilas nedibû. Derdê milet giran e. Yekî bi hêdîka guhê min de got û pê re jî çav kire min wekî guhdariyê bikim. Erê, şewê jî got. Temamiya êla Sîpkan dora Bazîdê girt. Gotin, Ha ha, berê ewlin girtkê me vê saetê berdin, yana em ê bimrin lê ji vira dûr naçin. Ka Romê çi kiriye îca bê paşê wê çi bike. Elbele gazî xanimê, law û neviyê wê kir, hurmet û siyanetaka giran jê re kir. Paşê her yek bi xelat kir, girtiyên êziyan da xatirê wê hela zêde. Lesker hêrs bû wekî wê şevê çira wisa kiriye. Baxşandin xwest ji mêvanê ezîz û bi xelat û pêşkêş ew verê kirin ber bi malê. Xelqê qijik ecêb mabû. Nizanbû daa xanimê bikira an li paşayê Romê. Nizanbû nifira bextê xwe bikira an Xwedê. Wekî zilmê wiha li ser wan de dibarand. Yên sax vegeriyan, yê ku mirin heq kirin, yên birîndar derman kirin, postê berxan dikişandin ser birînan, bez û qîr datînin ser birînan, wekî bicebrînin qenc bikin. Her kes dîsa çû xebata xwe, bi şixulên xwe ve mijûl bû, derd û kul hêdî hêdî bi şûn de çûn. Cî dane xem û xereqên rojê, dest bi xebata her roj bû. Û roj gilor bû, emr şîrîn bû, dest bi deyf û dawata bû, cînaran dilê hevdu dikirî. Lê gava ku wext çû ji wextê, cimetê dîna Xwedayê mele tije bûn di nava êlê. Xelqê tê derdixist wekî birazya û pizmamên wan yên sirman hêdî hêdî ji ser wan sar dibin, dûrî wan diçin nayên ser nanê wan. Rojekê, şewê ji got. Isa bû sifkê bedoyê şivan bila rema Xwedê lê be. Reme li yên te be jî melê vegeran. Di xêra diya xwe de dîna Xwedayê çi bibîne? Dît wekî yekî sirman nehatiye ser nanê wî. Ecêbmayî ma. Helbet çi bûye? Ew ê te bi dilsaxiya xwe fikirî. Hey Xwedê mala te xirab kiro. Cînarekî wî gotê. Lê te nizanî wekî sirman nanê êzdiyan naxwin. Mele Evdirehîm ji wan re gotiye wekî nanê êzdiya heram e. Kî bixwe ji dînê Mehmetiyê dertê. Demek isa wî gotibû. De bibêjin me ji hevdu baş qe dikin êdî. Mileteke ha! Lê du dîn ser hevdu me sar dikin ê xweş xeber e. Û her sibeka teze me giliyên teze dibîstin. Dîna xwedanê mezelên xwe jî baş qe kirin. Yê ku bê êzdîkê re di rêkê de diçû mele nifirî li wan dikir, nav û nûçik lê dikirin. Got mele digot, Bîn ji êzdiya tê, bîna wan heye. Bîna wan pîs e dûrî wan herin. Û ji me zivir bû. Li her derê destpêkirin navê apikê me dan. Ew ku çend salan berê wan jî mînanî me navê wî nedidan lê niha êdî didin. Zarokên wan tenişta xwe dixistin nav û nûçik li me dikirin. Ecêb ji ecêbê zêdetir bû. Got carekê jî birazî mele tevî kurxalê xwe bêzara qîza gavan li çolê girtibûn. Li dora wê cixîzeka gilover kişandibûn, cixîz kiribûn û pişta xwedabûnê hatibûn. Got qijikê wextekê li nava wê cixîziyê mabû tî û birçî. Li her derê lê digeriyan. Li her derê bêzar, bêzara gundiya û êlê bû. Lê bêzar tune bû û tune bû. Û hema wê çaxê rema Xwedê li miriyê we be jî li Hesoyê Nêçîrvan be jî. Li yê te be jî apo me gotê. Ew Heso lê dinêre tejiyê meşa xwe giran kir û bi hêdî û fesal bi pêş de çû. Evî te fikirî. Heyran li vir tiştek heye wekî vê heywanê wiha kir û demançeyê rast dike kereker dide pey. Dide pey û hew lê dinêre dengê qîzeka wiha li tê. Ev çi hewal e? Xwe bi xwe re dibêje û banz dide lê dinêre çi binêre? Ecêba giran. Bêzara qijik waye li qinciliyê hev. Hewar hewara wê ye evê te digijê serê wê hildibire. Dayê, xwişkê, çi bûye, çi qewimiye, kê li te xistiye? Ca bibêje. Got îdî hêsîrê bi zor û cefakî cixîza kişandî nîşan dike û hêja nêçîrwan wê ji cixîzê derdixe. Feqîrê xortekî di ber xwe de got û hêsir tijî çavên wî bûn. Nemervaya ha! Te nemervayî got û lê xilas bûyî, wî xebera xort lê vegerand. Tu qet derj dikî ça te serê me law. Êzdîk îzna wî tune bû kinceka pak li xwe bikira. Îzna wî tune bû hespeka rind xwey bikira an jî çekeka teze girêda. Heke xatir biya hemin xatir. Heke na axa bi zorê jî distand. Li gundê Hoxanê got zilamek hebû, kurekî gelekî ji xwe hezkirî, navê wî Bavo. Got kolozekî bi gotina te ji xwe re girêda wekî di daweta xwe de bide serê xwe. Ev koloz ku gelekî neviyê axa Edo Begê xweş hatibû. Bi corekî Bavo dide fehmkirinê wekî koloz pêşkêşî wî bike. Bavo dibêje, Yekî din ez ê ji te re girêdim. Were destê xwe ji vê bikişîne. Min ji nefsa canê xwe re girêdaye. Nebiye ku nabe. Edo dibêje û şûr dikişîne wekî serê wî zilamî bifirîne. Lê pak bû şûr li kevir dikeve û dibe du keran. Dego bavoyê te gihîştê, issa lê da wekî şîrê zikmakiyê di devê wî re hat. Go digotê helbet tu kî wekî kolozê min bi zorê ji min bistînî. Lo dînê te teze jî û qerara te teze jî. Ji wê derê biceme here. Here helayê min tu nekuştî. Here here hema çi ku ji destê te ji axayê te were bikin. Hûn firotîne malxirab no. Herin bikevin ber pêşa paşê wekî êla rengîn di tîretî bikin. Berî hev didin. Got yekî sirmanî kal jî wê gavê kete ortê û gotê. Edo beg wele biraziyê min rast e. Bile rast e heyran o xelq me berî hev dide. Wekî sibê bi destê me em koka hevdu bînin. Here bavê min, here wekî tu nekuştî jî paka qurbanê bide. Lê axirî çi bû? Axirî ew bû wekî ew zilam şev nîvê şevê zabit hatin girtin birin dîwanxaneyê. Ew tu bûyî wekî te çêrî dînê me kiriye. Paşê kire mirînî. Xêr, min nexwestiye ez te bîjim, min tenê nav û namûsê xwe xayî kiriye. Nav û namûsê xwe? Paşê lê dike qîrînî û çend kulman digîne dev û lêvên wî. Xûna sor dike fîşîn di bêvilê re davêje û gede ker dibe. Bibêje paşê dike qareqar. Bibêje çika çend serê te hene wekî te xortê sirman re ceng dikutaye. Bibêje çika kî ne hevalên te? Kî ne şîretkarên te wekî te destê xwe ser wî bilind kiriye? Bibêje la. Paşa mîna pişîkeka nêr ser çavên wî pencerû dike, dike qajînî û hikum dike wekî êgir dadin, sîtilek av daynin ser, bikelînin. Lê bavoyî ker e, ker e weka keleyekê. Got xûn dikişiya bû terk. Kincê wî sol bûn. Lê got ofînek çi ye wekî ew jî nekir. Heyfa wî dihat xebera xwe bi paşê re biguhêre. Û got wisa kere ker jî hildan kirine nava sîtela keleser. Got paşê zabitan dîsa dikirine qîreqîr. Bibêje çika şîretkarê te kî ne? Bibêje çika kê ne hevalê te? Wekî te sa şîret kirin teviyekî misilman şer bikî, bikutî, nav û nûçikan dînê pêxember bikî. Bibêje! Bibêje! Lê go bavo bi hemdê xwe jorê dinihêrî, li hîval di fêza xwe de dinihêrî û dengê xwe nedikir. Lê gava av keliya avîte serî, go got, Efendim, senedê jî qalmez, dinya gerek ji we re jî nemîne. Û got û ji wê bi şûn de Gava ku paşe û zabitên li ber destê wî çavronkayî dane hevdu, jinikeka tirke jarek li rex wan re derbas bû, go got, Allax! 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 Wey li halê jaran! Kalkê şewêj got û pê dezmalên çavê xwe paqij kir, tizbî hilda destê xwe û kişand. Û fînek hatê. Erê, dîsa xebera xwe wî pêş da bir. Lê xazî li her tiştî ne bi wê yekê, gava ku zordaran bi zorên erzên me direvandin, em bi re didane kuştin, ji merivayê derdixistin. Ji wê ya çetintir darê dinyayê de tu tişt tine. Û pêşên me hatin ser hev bi hev şêwirîn çika çawa bikin wekî ji vî agirî xilas bibin. Wî çaxî her yek tiştek digot. Her yek di xwe de dişewitî issa nedibû. Em çawa bikin? Dîsa em herin dîwanê xwe bavêjine bextê wê. Yekî zikûpiz Issa dest pê xeberdanê kir. Mala te xirab nebe Îdrîso. Emerîk çavên xwe kuta çavên wî. Çima tu nizanî wekî vê yekê eynî dîwan issa dike? Erê. Ne em êlek bûn bira û pizmamên hev, qewmê hev bûn. Ne em li ser nan û avekî bûn. Niha Rom ketiye nava me, me berî hevdu dide. Kîna wî ne bi tenê me de ye, temamiya êlê de ye. Çira te bîr kiriye şerê Ferat, şerê Girîdaxê? Romê gava ku dît wekî bi me nikare, wê çaxê axa û begên me rişet kir, mele anî tijî nava me kirin wekî em bi hev bikevin, em hevdu qir bikin. Wekî şixulên xwe yên reş bi pêş de bibe. Lema xanim xelat kir. Yana talaşa Romê ye êla Sîpkan, Êzdî. Tena derç kir çika çima dîn dijminî kire orta me. Erê issa ye gotina te ye herçî din gotin. Lê em niha çawa bikin? Wê bibêje çawa bikin? Emerî giran giran ev xeber wekilandin û zêde kir. Gotê em zûtirê ji xwe re rêkî bibînin. Yane ew ê ku mane ew ê jî ji destê me herin. Rêyekê ji xwe re bibînin, rê. Herçî berhevbûyî li çavê hev nihêrîn. Mirov digot teze hevdin dîtine, kêf û halê hevdu pirs dikin. Heciyê Cindî.